Şandeya rêxistina Freeborma Rangers tev li çalakiyên nûbedarên bendava Tişrînê bû û pesna berxwedana dîrokiya gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê da. Ji bo şopandina rewşa li bendava Tişrînê duh şandeyeke rêxistina Freeborma Rangers ya Amerîkî û mirovî serdana bendava Tişrînê kir. Di serdanê de berpirsê rêxistinê Dawûd Şengalî axivî û got dema ku bendava Tişrînê ji çeteyên Daişê hat rizgarkirin, ez hatim vir û îro jî careke din ez li vê derê me û ez gelekî kêfxweş im. Her wiha Şengalî got jî ez ji bo şehîdên li vê qadê çêbûne pir xemgîn im. Êşên ku we jiyana gelekî mezin in. Lê dema ku min hûn dîtin, min nas kir ku hûn gelekî teslîm nabin. Berpirsê rêxistinê Dawûd Şengalî dibêje ji ber ku hûn gelekî aşiqê azadiyê ne, lewra hûn teslîm nabin û hûn ê teqez bi ser bikevin. Di dawiyê de keça Şengalî zozanê jî stranek bi zimanê îngilîzî got. Soldiers, but some of you died right here. نه بس قصدي وكسي سيفيل جي ايجو جانا خوش دزدا. Your children, your fathers, your daughters, your sons.